Evar baş Kurdistan, evar baş Kurdistaniyên li diasporayê, evar baş hemû temaşevanên Çarpel Medya. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya Panorama Heftê. Temaşevanên hêja em 6 kes jê rêveberiya Çarpel Medya bi dorê vê bernameya Panorama Heftê bi rêve dibin. Vê carê dora min e. Ez ê bi du hevkarê xwe re îşev bernameyê bi rêve bibim. Hevkarê min bi rêz Mehdi Çilgin û bi rêz Nîmet Mimtaz Aydin. Hûn bi xêr hatin. Sağ ol, spas Roza. Tu jî bi xêr hatî. Spas Gelek Roza. spas, gelek spas. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Rewşa we çawa ye? Ez ê peyvim. Vallahi em çi bêjim, em li Stockholmê ne, em her sê jî li Stockholmê ne. Belê. Ji ber vê pandemiyê em pir cara nayên cem hevdû, hev ertin bi rêya onlinê ye. Mixabin vê bernameyê jî bi rêya online dîsem hatin cem hevdû. Ta nûstendirê me hemû wê dijîtal. Erê. Lêwa li Swêd hemû tedbîrên pandemiyê hatine rakirin, her tişt serbest biye, ev heftîk ye. Lê pandemî dewam dike, lê hêvî dikim ku êdî ne bi rêya online, bi fîzîkî em karibin hevdû bibînin. Belê. Bi rastî min pêşniyar anî bû ji te re ku em vê bernamê Menê. fîzîkî çêkin. Ez wexta ew zemîna paş ya te dibînim, stûdyoyekî pir xweş li ber kevê min çêdibe. Belê. Ez pir dixwazim ku li wir rojekî wiha bernameyeke zîndî çêkim. Lê mixabin bi rastî tiştê min texmîn nekir. Heta niha bi rêya vê weşanê kes bi wî awî zîndî weşan çê nekirine. Dema gotin tê ser multî kamera, ne du kamera, sê kamera, çar kamera biçek bi vê sîstemê kare zehmet be. Heya em rêya wî bibînin, em ê rojekî werin li wê kontûra te bi awayekî zîndî êdî stûdyoya fîzîkî em ê weşanên xwe çêkin. Vê carê nebû, carek din. Careke din. Belê. Rênekî ji me behsa ji xwe hinekî behsa Çarpel Medya bike va wextî sal û nîvek zêdetir bû em weşana dijîtal dikin. Tecrübeya me enkî bêhtir bûn hêdî hêdî va em ê zindî ji stûdyo jî em ê bikaribin hêvî darin biweşînin. Aniha çawa ye? Yani ne tane ji stûdyoyê, yani em hêvî bikin ku ji Kurdistanê ji bajarên din ên Ewropa wan dera jî ji bela ku teknîka xwe rehet biye. Nizanim hûn bînin ber çavê xwe berê ji bo weşanekî zîndî bibe ew dolmîş û otobozên weşanên zîndî li ber daîra xaniya kom dibûn ji bo weşanan zîndî bikin. Lê mixabin îro derfet çêbiye ku tenê bi rêya telefonê meriv kare hemû van tişta bikarbîne. Rast e Çarpel Medya bû wayî bû saloknî zêde ama piştî sê mehat ve 2 salê wî dest pê kir. Berî me jî hinek kes dest pê kiribûn, lê bi rastî me bi konseptekê din me xwestin dest pê bikin ku em wek televizyonekî em dest pê bikin. Heta me war dest pê kir ku heftê dora 20 heb bername me çêt kir. Lê ew kesên ku bi rastî nêzîkî 25 kes têde kar dikirin, ew hemû jî bi dilxwazî kar dikirin yani. û em hîn jî bûya wî kar dikin, ev kesên ku hemû kar dikin. Tabî di naberê de karê wan jî hene û vî karî jî xwest ne zehmet e. Ji bera ku min got wek ez dibêjim em wek televizyonekî me xwest em vê konserta xwe biweşînin. Mehdi nebêjî û qas zehmet hinekî zehmet e yani. Erê zehmet e. Newqas jî. Erê haziriya wî pir zehmet e. Hesasê xwe te weşan rûnê ew bike hinek basîtê ji min re lê bi rastî amedekariya wî pir zehmet e. Meriv xwe heftîkî amade dike ji bo bernameyekê yan ji bo tiştekî wisa. Bernameyê me tabî me dest pê kide me got yani me wek televizyonekî xwest bikim û kalîta ku me da ber xwe ji êdina cudatir bûn bi rastî. Loma jî ji alî gelek kesan de hat hes kirin û em ew kalîte hîn jî dewam dike. Îja wek min got me xwest em ew ofîsa te bikarbînin ji bo ew kê
em hewl bidin ki drojên pêşiya me de êdî çarpel medyayê ne bi vî konsepta ku ji stûdyoyên mala û ji stûdyokê ku em piçek hîn nîv profesyonelî ve jî bi wî hawî bi dewam bikin. Ka em binerin di rojên pêşiya me de ew îmkanên me çêbin, pêşniyar wê hebin, em karibin çêkin, em ê bi wî hawî çêkin. Êdî ne ku em bûyeran heftane şîrove bikin an rûyayê, yanî îmkanê meriv hebe rojane heta saet van tişta bişopînin. Çarpel medya bi rastî ji roja dest pê kir, roj bi roj temaşevanên nivî zêde bûn ew bûn. Destpêkê de gelek dihat temaşekirin, lê bi rastî raqîb jî pir çêbûn, yanî di naberê de gelek çêbûn. Havekî ez bi xwe min tespît kiriye ji îstatîstîka ji kesên derdora vê ku ev kesên ku wek me wê weşanê dikin siyaseta ku em dimeşînin, li gor texmîna min ku dora 15-20 însan hene ku dişopînin. Îja mixabin ev kes perçe bûn, her yek ji alîkî de êdin temaşe dikin. Erê hinek televizyonên serbixwe jî derketine ku bi rastî kare kalîte wan ne baş be. Carna ez li hinek temaşa dikim, du sê kes temaşe dikim bernameyê. Ka em binerin, di rojên pêş de armanca me ew e ku em hîn bi kalîtetir û profesyonelî vî karî biweşînin. Em tecrübetir jî dibe belê Nîmet. Belê yani em bi amatûrî me dest pê kir, lê em hatin ciyekî dema ku em piştxwe binerin, bi rastî me gelek gav avêt. Niha me qadroya gelek baş jî gihandiye hevdû, hemû jî dilsozin, hem jî xwebexşin. Divê em yanî meriv dema ku li şûna xwe bisekine, paşveçûn ji wê deqê dest pê dike, demeretin pêşiya xwe binêre, meriv çikare lê zêde bike, çikare baştir bike. Viya jî em di jivînên xwe de, jivînên xwe pêşerojê de em vana minaqeşe bikin. Ji bo ku em bernameyên ku bêjin temaşevanê me bi zewq û bi merak temaşe bikin pêk bînin. Tiştek din jê ez li ber evê nakevim ku çend temaşevan lê dinêrin zindî ya jî dûra evê. Em arşîvek çê dikin. Li ser dîroka Kurdistanê, ser kultura Kurdistanê, li ser bêjin bûyerên rojane ku Kurd çawa li wan bûyera temaşe kirine, vana hemî di YouTubeê de sala bimînin. Kesên ku belkî tembelî dikirin an wext nabînin ku rûnên bîranînê xwe binivîsînin, pir rehet van bernameya de bi sedemên cuda dikarin hem nêrînên xwe û hem tiştê ku jiyan e û ji xwe bernameyê me di wî warî de jî cûr bevcûr in. Cî dide hemû van ewa. Belê dibe materyal ji xwendekaran re jî wextê ku lêkolînê xwe bikin xwendekarên üniversite. Wek Mumtaz dibêje, yanî bi rastî emana vê weşanê dikin, em dibînin ku çend hezar kes temaşe kirine. Ez carna diçim li bernameyê kev mêze dikim, sê çar mehberê di arşîvê de em mêze ku di qat sê qat zêdetir biye. Êkî nedîtibin piştre temaşe dikin. Di wî alî de ew jî rast e, wek arşîv vana dimînin ji bo kesên ku piştre temaşe bikin. Belê temaşevanên hêja vê cerê ji bo ku mêvanê min herdû jî hevkarê min in, em ji rêveberiyê îro di bernamê de ne, me hinekî televizyona xwe jî nirxand. Em ka bi hev dûr binerin bi sernivîsê me yê vê hefteyê çi ne, em dest bi mijarên xwe bikin.
بله ام به مجرا خویا یکن دست پی بکن مجرا ما سببیستو یکی سبات روژا زمان دایک یا جهانی و لگلوی روشا زمان کردی برهنک سبه بیستو یکی سبات روژا زمان زکماکی یه جهانیه اف روژ جعالی یونسکو که سازیه که یکیتیا نتوانه سالا 1999 ده وک روژا زمان زکماکی هاتیه دیار کرن لی اف روژ جرا یکم ده سالا 2000 ده هات پیروز کرن پرسا چما 21 سبات روژا زمان زکماکی مدبه سالا 1952 21 سبات 52 خوندوانین یا خوندکارین بنگالی کوه دمه بنگلادش پرچه پاکستان بو جبو که با آزادی زمان خواه بپیون پرورده ببن مشک پروتست ویل داردخن هزین لشکری پاکستان جبو و مشه راوستینن و گرسه به سلاحان گلباران دکن ده انجام ده یازده خوندکار بنگالی تین کشتن دما که نسکو لسر پرسا دیار کرنا روژه دن لناف دگریا بنگلادشیان 21 سبات پیشنیار کربو و اف روژ 21 سبات جبو ما کردان جی گلک بواتیه ام بهتر بهستن که روژا زمان کردیه پیروز دکن وکسبه ام لسر بیا دکارن فکریت بگرن بریز نیمت ممتازایدن بله براستی دماکو مر و روژه تاریخ هاوی و ببیجن صدمه کو پیک هاتیه و واته اود که مر هستن کردی سری حتی بنیده دبینه یک یعنی ببیجن بانگلادشی و کردا ده آل یعنی نکاربون زمانه خواه بکار بینن بانگلادشی مسلمان بون پاکستانی جی مسلمان بون رنگی وان جی یک بو یه وان هب جدا دکر yani ben محقق تدی kültür و رابون و رونشتون و عادت و تشتی واجی yani لی یا هری مزن زمان بو جبروی اونسکوی براستی به اصابت روزه که البجاتیه کو و روزه کو بیجن بانگلادشی جبو زمان خواه مشیانه و جبر کو ماف زمان خواه جبو کو ماف زمان خواه خواستنه گلاباران بونه و yani ev roj tam bu manaya xwed dide ji bo Kurda ji ber van sedaman gelek giringe em jî yani dema Cumhuriyeta Türkiye hattanên û beriya wî û salên pişt wî xwestin yek milletek li Anadoliyê li Türkiye îroyî çêkin ji bo ku Xristiyan dînek din bû û dîn ji ziman zehmettir tê asîmîle kirin tê ji holê rakirin rabûn qetliamên gelek mezin kirin jenosîd kirin dûre Kurdman Kurda jî gotin em yani grûbên piçûk hebûn ji wan re ne problemek mezin bû grûba herî mezin Kurd bûn bi milyona Kurd li herêmê dijî û wextê di şerê jenosîta ew de jî heta derekê xwestin Kurda jî bikarbînin em Müslümanin û em xwediyê vê erdêne bi wê propagandayê lê piştî her tişxediya jî xwestin ji Kurda ji holê rakin aynı wek Pakistaniya rengê me û Tirka wek hevdû bû û dînê me wek hevdû bû gotin em ziman ji holê rakin wê Kurd ji holê rabin ya min ev jî jenosîd e meriv milletekî çawa ji holê hiltîne ya meriv bi fizîkî radike ya jî meriv bi kultur û bi ziman û bi evek tune dike
دوی معنی ده دوی براستی معنا اوه جنوسیت تعریفا جنوسیت نو ده بکرن و وی خالجی لیزه کشتنا زماجی بله لیزه بله بیامن دوی کرد وی روژه وک روژا زمان کردی بکار بینن شبکو ناوه که روژه که ناو نتویه جی همه دنیا پیروست که و دوی وارده اوه که هری لوانته جی کردم نها هنه کرد پازده گلانه وک روژا زمان کردی پیروست کن بیامن او به تمامی خلطه یک یعنی ببیجن جبو کوی روژه هوار هجماره یکی درکتیه که هوار کوارا کردی 1930 دیار درکتیه تینن وی روژه کوار هوار جبو کرمانجا گرینگه جبو کسین کو لاتینی ده نفسینن گرینگه لی کردستان ولاته کی بیجن چهار آلیه و بیجن زاراواین دنه جیته ام پیواندن جبو کرمانجا چقاس هوار گرین به جبو سورانا جی کاره سورانی آخیوا جی کاره گلاویش گرین به بیوی مرودما روژه وها جی تثبیت که یا پارلمنتو یا مرف تثبیت که یا جی ببیجن هیئتک یا جی ببیجن وک رفراندومک چه ده به اوایه کی کو همی ملت خود تدا ببینه سی به روژنه مناقشه کرد بن هزه کی کو خورا پارلمنتو یکیل دروای ولات چه کریه و ببیجن کرنه او دورا بویجی او چه کریه کنگره نتوی کو تبک آلیه یکی هزه کنه و دمه پارلمنتو کردستان یا راستینه یک و همو هزین کردستان تا تمثیل به بیکو بوان بشورن بیکو به دورا کار بکن آن پارتین کردستان روجهلات بپرسن یا جیین روجاوا بپرسن بسری خو اعلان کرنه بیوی ام ببیجن اگر لاتین بونا کرمانجی اوقا گیریم و مرف کاره و روژش با کرد ترکیه بکه روژا شورش حرفا کو ترک کرنه وقت درباسی عربی درباسی لاتینی بونه کلجی کارن تشتکی بسام کن yani او روز پرانی بلکی جبوی لهفته yani مرف وقت بخوازه او بکه yani به مناسبت yani جبو کو سپیشا روژه دوی والده مناقشه نبه یعنی این وقت داشتی پیشنیاریه که منه کو ام کرد 21 اثباتش به روزک نابنتویه جی آلی یکتیان توان جی هاتیه قبول کرن و براسته جی تام لگور درمان دل کردای جی دوی مروی روزه قیمتاوی بزانده و مروی پیروز که باور دکم نهاده پیروز بایل هر چار آلیین کردستان دست پیکرنه سمینر و اجبرکوت تصادف شمی و یک شمی روزک دو روز بریاوی تدی 21 می دوید دوشم بلکی جوان را زحمت به وی شمی و یک شمی گلک باجارین باکور کردستان تایبتی افروج گلک آوایا هات پیروز کردن از بریا دوره بدم میدی از تشتق درجی البراهانه لیزیده بکم براستی جیه که خوشیه کو وان دمین داوی تایبتی باکورین کردستانی گرینگی دادن زمان از پرسا کمپانی yani بله دورده yani یا نقطه هری گرینگ چیه دولتا میتنگهکار خواست مبزمان جوله هلینه راکن زمان امیجی بزمان خواه بکار بینن و وی روژه خودیل وی روژه درکبن و وی دوی وارد خواتین دور و دریج بدن پیشیا خواه بکن کو او روژی ببر روژا داوی آنینا میتنگهکاریه yani emeji روژه وک 21 ثبات çawa Bangladeşi
ve seri hildana wan yani ve meşawan wan bir sorxebune xwedî derketina zimanê Kurdî jî kare Kurdistanê ji nîrê kolonyalizma Türkiye bide xelas kirin. gelek spas برێز مهدی چلگن em werin aliyê te tu li ser vê mijara roja zimanê zikmakî ya cîhanê û giringiya zimanê Kurdî di vê rojê de tu çawa dinirxî nezanim vê Birêz Nîmet Aydin jî got vê dawiya heftiyê yan di îro gelek panêl li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê li derketin li Amedê li Batmanê li Stenbolê li İzmîrê ji bo pîrozkirina sibe 21 Sibatê nirnê te çi ne? Erê ez jî pîroz dikim vê rojê lê bi rastî ji bo min nemihîme 21 Sibatê Pazdeh Gulanê tiştê ez zanim ku li cîhanê herî pir ku muhtacî vê rojê ne yan jî muhtacî roja zimanin yan jî muhtacî roja zimanê xwe ne Kurdin. Nîmetana got Mumtaz ku wê wek coş wek cejin li tevaiya Kurdistanê pîroz bikin yani biya min bi milyonan Kurd jî haya wan ji vê rojê tune yani tamam gelek kes haya wan jî heye lê bi milyonan Kurd jî haya wan ji vê rojê tune ku rojek wisa heye û ez tiştek din jî bêjim li cîhanê ez bawer nakim milletek din qasî Kurda qîmet didin vê rojê jî yani milletê din ji bera ku te xeteriyekî li cem wan tune xeteriyekî wisa tune li ser zimanê wan heta Kurdên Başûr û Rojava jî yani xeteriyek wisa li ser zimanê wan tune lê ê Bakur hene belkî welatên din rojekî wisa saziyekî ziman bi daxuyaniyekî bi belavokekî vê rojê pîroz bike û bi bîr bîne lê Kurd çi kesên ku xwe nas dikin rewşenbîr bin saziyên Kurda bin û partiyên Kurda bin vê xeteriyê dibînin û dîtine loma jî di van salên dawî de em dibînin ku hewldanekê mezin didin ji bo zimanê Kurdî vî zimanî ew bikin yani bihêlin ku bimîne ji holê ranebe yani divê warî de hemfikirin lê em çi dibînin em dibînin ku encam bi rastî baş nayên yani çi kampanya çêdibin çi hewldanên wisa çêdibin em dibînin ku encam baş nayên lê eger encam baş neyên jî dibe meriv dev ji van armancên xwe bernede tu carî îro daxuyaniyekî da Wezareta Perwerdeya Tirkiye dibêje ku dora 20,000 kes ji bo dersa bijarte serî lê daye yani ji bo Kurda Kurdên Bakur hejmarekî pir dike lê ji bo ku Kurdî mamosteyê Kurdî zêdetir bibin hejmarekî baş e jî îsal 20,000 aynı kampanya devam bike salek din wê bibe salek din wê bibe 40,000 dibe meriv dev ji vî tiştê bernede lê çi heye ez em pir xweştirka nas dikin ku ji bo Kurd divê ji bo van armancê xwe bi ser nekevin ne bi rêya resmî ve jî bi rêyên din wê bixwazin ku rê li ber vana bikin nehêlin ku hejmarekî mezin derkevin ku Kurd daxwaza Kurdî bikin wê her tim bêjin ku binê ku way binê hindik kes müracaat dikin loma jî hewce nake em zimanê Kurdî bikin zimanê fermî yani astengiyê çawa çêbin min carekî kitêbekî Hesan Cemal xwendibû Kurdler dema Özal de digot Özal gotiye hade em werin hin Kurdî serbest bikin stranên Kurdî rojnameyên Kurdî digot ji aliyê saziyên tarî jî ekîbek çêdibû ku bira van tişta bi ser nekeve rê li ber wan bigirin mesela çi kirin em bêjin mesela dema dersa bijarte derket berî 10 sal berê gotin deriyê vî dibistanê tenge nizanim ji bo zaroka ne müsait e astengiyên wisa pir derxistin îro em bêjin mesela min bîst li bismil dibistanekî de 10 kes müracaat kiriye
مدیر مکتب گوتیه ماموستتنه ام کرن درسا بجارته بدن و تفجی بردانه یا خطری که کل بر کردایه یادن جی براستی کرد بخونه براستی yani gelek de bav heneku kıymeti nadir yetişti. Yani dibêjin Kurê me here bi Kurdî fêr bibe wê çi kar bigire wê nikar beş xwar kar bibîne wê Tirkiye wan şikestî be Kurdiyan var Tirkiye wan şikestî be karê wan tune be yan jî wê kurê wan zakê wan di nav civatê de xwe tenê bêlin yani en nizam Kurdiya wî çawa bi Tirkî dibên diş dalanmak yani wê xwewar bişîrin gelek kes xwe vedişêrin naxwazin li dibistana li ewka xwe nîşan bidin ku ew Kurd in yani mînakên war pirin me dîtine jî û yadin jî bi rastî divan 30 salên dawî de êdî dijminên Kurda yan jî welatên ku dagir kirine Kurdistanê dev ji wê polîtîkaya asîmîlasyonê berdane yani ew xwe jî zanin ku êdî xeteriyekî ew bixwe bixwe yani asîmîlasyonekî oto-asîmîlasyon dest pê kiriye yani li di nav Kurda de bê îrada Kurda Kurd asîmîle dibin yani bi rêya globalizmê û teknolojiya dawî yani me got ku ev teknolojî taybetî jî înternet televîzyon û tiştên din ji bo Kurda derfetek bû lê me dî ku ji alî ziman de negatif bû yani berwa jî çêbû yani tesîrek mezin lê dikire yani ji devla ku herin vana bi Kurdî bişopînin derin bi zimanê din dişopînin ne tenê li welat yani em bêjin li welat herin bi kurmancî bi zazakî bişopînin bi Tirkî dibişopînin li Rojava bi Erebî dişopînin ji bela ku ew îmkanên ku hene bi wan zimanên domînant û serdest hîn bixalîtetirin wan îmkana em bêjin aynî tişt li Ewropa jî hene zarokên me li vir yani Kurdî na bi zimanê ku li welatê lê ye welatekî zimanê wî domînant e bûya dişopînin yani van tişta qalîte mixabin tercih dikin yani terciha genca zaroka heta mezina jî vê tercih dikin Tedbêje Kurd zimanê duyem di lêgerîna wek nimûne Google'ê de Google bi Kurdî jî zimanê duyem baş îfade dikin li wir hîn biqalîtetir heye yani ji devla ku here Netflixê medya sosyal tiştê din bi Kurdî ji xwe tune bi Tirkî heye yan jî bi zimanê din hene wê here bi wan bişopîne xwe dixwaze bûya îfade bike yani teknolojî wisa tesîr lê kiriye yani belê heger yani mixwest ez gotina xwe bi vê bixedînim yani eger partiyên Kurda bi rastî jî an saziyên Kurda bi taybetî jî partiyên Kurda di programê wan de hertim ya federasyon serxwebûn çi sanim konfederasyon tiştî wisa hene jî diya min yani dibe dev ji van tişta bernedin lê giringiyekî mezin bidin programa wan mijara wan sereke ziman be divî beşî de bi rastî li gelek tişta de perçe bûne yani partî îdeolojî perçe ne em dibînin ku saziyên ziman jî perçe bûne bi rastî sê çar heb saziyên ziman hene bira hebin lê bira berdûr kar bikin vê dawî me dît war li diaspora jî Kurd perçe bûne dibe partî yani wana serxwebûnê federasyonê dev jê bernede lê bihêle li cîkî ji bo ziman yani li her derê ji bo ziman ji bela ku eger ziman ji holê rabe mixabin tu qîmeta federasyonê serxwebûnê jî nabîne dibêjin ziman stûna netewa ye hebûna me ji em hertim slogana me ye em dibêjin ziman hebûnê zimanê Kurdî hebûna me ye belê li gor agadariyê ku me îro di medya dixwandin te jî behs kir kek Mehdî 20,265 xwendekaran ji bo dersa bijarte kurmancî û zazakî hilbijartine bibore ew jî çiqas nizane bi rastî yani ew dibêjin yani
والمكتب تخواس حجمارين راس شاندنا وزارة پرورده ام ویجی نزان يعني هر تش دسته واندنه يعني نه سازین سر بخونه يعني مر باوری بوان بین راسته مجرا هم کمپانیا زمان ده و هم او هشمندیا پاراستنا زمان کردی لباکوره کردستان تا مگوت دور 20,000 جبو در سال بجارتله به میلیونان کرد لباکوره کردستان هنه او هشمندیا يعني بمليون كرد لكردستان لباكوري كردستان كو هين نهاي يعني هيجي او خطريه كو زماني ما يعني زندينه مينه هين ندوي هشمنديه خطريه لسر زماني مدنه الكور فيا دي ساجي بيغمان 20,000 نهندك سال بسال بهتر بليس خوازم جي برز نيمت ايضا بپرسم أنا جبو شوباندنا وان درسیم بجارته و دولت دوید شبکه يعني أنا كمدي جيغوت ده خواندکار هنه لی نما مستهی و مدجیه که دنج خواهد که جیجی تونه يعني السنف جی تونه کلی پرورده بکن اره تمام و سنف هنه لا خوازم بکن کمپانیا بداوی هات لی جدوره و نهات شبه دنگه تا گرتیه دما افش من دي هبه مرو ريو درد بينكو مرو هريما خو كارب بشوبينجي بلكي لجينكو كرد ليزه دانين برانيجي علي ان ادولي ان المتروبولا بلكي بچك زحمت بل كردستان لهر مكتبي لهر بين جي يعني بين هم طيبتي هم دولتي كردن ولات باريس هنا ونها روج بروج مثلا زمان ده همو او فيجن كارو خباتك ددن پیشی آخه هناك به دورا کار دکن بسری خوبجی لی یا مهم اوه کو مرو همان آرمانج کلیت ببه و دوات مرو همان آرمانج کلیت بو نپر شرط کو مرو طبی کو مرو همو به دورا به مرو کار باشتر کار کرده نبکه لی دبی وارد جی مثلا نها پر بو باورد کم اوک هی وقت بویژن دزگه که آوا کرنه نه رسمی خطابی رسمی وان کومله آن بویژن اوه کو مثلا پرورده شوپین گله که وان انسیاتیفن يعني انسياتيفك هي كو او مثلا زمان مكتبه چواته او كرن يعني تيب كارانين و ياد شوبينه كاروان شوباندنه باورد كم يك بردف كيوان عزيزي انا يعني يك جارنا مر او ويجي دخوينه او يه وها دركبن لهر باجاري دركبن در نكبجي دبي گره كرد خباواكي بصار خستن بكن كو جبركو مثلا زمان زانن ایدی خاص گرینگه کاربن لهر اوکی لهر باجارکی لهر باجاروکی کو مرو ری و دربین کو مرو کاربن بشوپینش ببینه بله پرسک تاویجی لسر به مجاری اتخاذم جوابکم زمان يعني جبو درسها بجارته ما قلت که سال 2012 ده هبو ل إسال يعني 2021 جالكي أكتيف وقت ما قلت زي 20,000 يعني 20,000 خواندکار اگر هاتبن البجارتن 20,000 و چبو ما قلت 365 لبور كود مدياد قلتنا اشكرا كرنا ده معناه که به 20,000 مالباتا او interesse نشان دایه اف بالداری جی کته اف هشمندیا کو آن و دما داوی و اف کمپانیا وره گرم مشیا هرچی قصد دل دخواست که میلیون بله هزارن جی کته یعنی گلو تاثیر سوسیال مدیای گلو تاثیر پارتی کردستانی کو علاقه نشاندان و کو اینیسیاتیو نشاندان سبب چیه که او قص علاقات نشاندان
Ya bu kampanya biyamin ev Mesela 3 sal berê bû 3 sal ber platforma Zimanê Kurdî hat avakirin li pişt wî heşt partiyên siyasî hebû bawer dikim yani ji HDP bigire û wan partiyên Kurdistanî gişt pişt bûn û wana kar û xebata kirin dûra tora Zimanê Kurdî ew jî tevî vê karê bû bi hevdûra vî karî meşandin dûra Hezkur derket yani maşallah o hêdî zêde jî bibin lê meriv tabii dema ku vî kar û xebatê dike kar û xebateke gelek pîroz e û gelek girîng e ji bo wî yani divê meriv her tim riyên koordînasyonê bi hevdûra karkirinê meriv bibîne biya min tesîra wana çêbû aliyê dinê jî yani piçek alî siyasî jî ku teknolojiya ku îro dünya gihîştiye teknolojiya ku ew teknolojî dî Tirkiye jî bikartîne dewletê mekengehkar jî bikartîne êdî ciyek wek Tirkiye şerê çekdarî riyên vî awayê tu nikarî doza Kurdî pêş de bibî heta ve asteng li pêşiyate ji ber wî yani ji bo ku kesên Kurdperwer welatparêz rê û dirbê din divê gere bibînin û ciyekê xweşî ye ku noqta herî girîn ku li ser ziman hemû bi hev rabe jî li kêlek hevdû be jî karek dimeşîn hêvîdarim ev kar pêştetir here û koordînasyona wan berfirehtir bibe û em bi hin dikayî em nikarbin bi hevdûra jî kar bikin lê em piştgiriya hevdû bikin aynî hedefê re em kilît bibin. Belê Armanciyekê xwarê ziman de gelekî spas tiştekî din sevê mijarê ku hûn bêjin ya yani her şey mijî wek mumtaz difikirim yani avabûna saziyên tenê ji bo ziman tesîrek mezin lê kiriye lê wek min gavka dinê jî got oto asîmilasyon ketiye êdî gunda jî yani Kurd vê xeteriyê dîtine dibînin wa hêdî Kurdî ji holê radibe tu nebêjî bibêjî nebêjî tesîr dike dixwazin tişkî bikin yani lê wek me got yani hejmar hindik e yani ji bo 20 milyon belê lê ji tunebûnê çêtir e tabii salek din birabe 40,000 ez bixwe kêfxweşim yani ku bi hezaran hejmar heye ciye kêfxweşiyê her çi xes dil dixwaze ku milyon be wek me got Ez were bira tişkî bêjim evê zarokê ku îro navê wan bi Kurdî ne bi 100,000 e ne 20,000 evê vane hanê wê zarokê xwe bişînin evê vane hanê wê xwedî li hûviyeta xwe derkevin yani ez xweşbînim yani îsal cara ewliye yani tê bîra min dema ku ev mesela zimanê bijarte derket aynı rojê hineka bijî hinek hêzên Kurdî li dij derdiketin digotin viyanê provokasyone viyanê xapandine viyanê yani weka ku Kurdistan heye em wiya nagirim em me bi ziman girtiye yani lê îro em gîştine wê hişmendiyê kîja noqte de em karin herî gavên pêş bavêjin gavên ku em karin encam bigirin gavên ku dunya vê evê jî herî maqûl û herî mehsûm bibîne wê noqtê wê evê qefaltiye divê em viya bernedin yani roza ez jî kêfxweşim ku 20,000 çêbûne yani min got vekî 5,000 10,000 wer çêbin lê kamê binerin dewlet wê çixwe astengî derxe wê çend kes ji van zarokek harbin herin Kurdî fêr bibin yani ez dibêm wê astengiyekî mezin derxin yani bêguman girîng e ku hişmendiya parastina zimanê Kurdî di civaka Bakurê Kurdistanê de
پێشکەوێ و بلند ببن و هەبێ سپاس ji bo nirxandina we û şîroverên we em derbasî mijara xwe ya duyem bibin mijara me yê duyem em dîsa li Bakurê Kurdistanê ne em li Amedê ne baroya Amedê û komeleya Şêx Seîd daxwaza diyarkirina gora Şêx Seîd kir mijara me sernivîsa me li ser darvekirina Şêx Seîdê Nemir çil û çar hevalên wî di ser wê re 97 sal derbas bû hîn jî gora serokên Kurda yên wê demê nayê zanîn di van salên dawîn de dengê lêpirsîna gora wan ji aliyên partî û saziyên Kurda ve bilind dibe îsal beriya salvegera darvekirina wan lêpirsîn hüwiyetek resmî wergirt serokê komeleya Şêx Seîd û neviyê Şêx Seîd Birêz Kasım Firat ragihandiye ku ew ê di nav vê hefteyê de li gel baroya Diyarbekirê û hiqûqnasan bi armanca eşkerekirina ciyê gora Şêx Seîd serî li dadgehê bidin hûn vê bûyerê û lêpirsîna baroya Diyarbekir çawa dinirxînin ez bi te dest pê bikim Kek Mehdî Evet, spas. Yani tabii pır giringe ku meriv li nirxên xwe yên netewî xwedî derdikeve. Yani karekî pîroz e komeleya Şêx Seîd û endamê malbatan wî û baraya Diyarbekir karekî pîroz kirine. Ji xwe projeyeke wan hebû ev di sala 2019 de dest pê kiribû ku tişkî wisa bikin. Li berî her tiştî wê miracatî bawerim Wezareta Karê hindir bikin ji bo ciyê wî tespît bibe gora Şêx Seîd Efendî heger wezareta hindir bersivekê herênî nede helbet wê herin mehkemê bi rêya mehkemê lê di şertên îro de û mercên îro de ev tişt wê pêk were ney ji bela ku bûyera 1925 bûyerekî mezin e ji bo Cumhuriyeta Tirkiye wê îzin bidin destûr bidin nedin di şertên îro de ez bêhêvî me lê Kurd bira tu carî weka ziman me çawa ku îsal 20,000 e salek din diqare 40,000 be îsal bersiv nedan bira carek din bikin tu carî dev ji nirxên xwe yê netewî bernedin eger ev Pera êhim ber me biwestin ne em erê em divê em dev jê bernedin eger ev daxwaz cî were wê daxwaza Şêx Seîd Efendî jî were cîhanîn ji bela ku kasî ku ez zanim daxwazek wî ew heye ku dema mir jêr turbeyekî li Diyarbekir were çêkirin helbet ciyê wî tespît bibe mezelê wî bînin Diyarbekir wê Kurd jer turbeyekî jî çêkin yani ka em binêrin pêvaja wê çawa derbas bin. Belê Birêz Nîmet Mumtaz Aydin tu li ser belê بله یا tabii ya Şêx Seîd û çil û çar hevalên wî nûmuneyeke yani tenê ev nîne niha mezelê Xaltûbekê Cibrî jî kes nizane li yê Yusuf Ziyabekê Bedlîsî yê ku dema perçekirina Kurdistanê li parlamentoya Tirkiyeyê nerazîbûna xwe nîşan dabû û hên nû rêyên bên İttihat û Terakî nas kir û berdewama wan heta Kemal Atatürk her wiha Seyd Rıza her wiha ne tenê yên siyasî yên ku bibêjin di nav civatê de civata Kurd û Kurdistanê de qîmet û kubariyek wan heye gişta kirin armanc û gişta jî mezelê wan veşartine mesela Bediüzzamanê Saîdê Nûsî jî yek ji wan ye baroyên Kurdistanê ji berê ve bi rastî yani hertim li gor civatê
دناو سازیین سیویل ده بلکه حقوقی جی دزانن مر شواب فارزه جی اصول و قاعده جی دزانن لی عین وقت ده جسارت که اویجی بان راهه لی تایبتی وان دمین داوی ده همو مجارن جواکی ده مروان دبینه حتی دوان وارد سیاس یعنی پارتیین سیاسی بهتر کار و اوان دنگ جیده ده جارنا وایه سیاست دامات تی ختماندن آن پیشیا سیاست تی گرتن آلی میتنگه کاران و آن بیجن جچوی جوات به مؤسسین خوی دنیکایی دخوازه و جبهاتیه دانین و سیپرین کواتنه دانین او بکه جورته لینه آن قل بکه دوی وارده براستی از بارو این همون کردستانه به حرمتك مظن سپاسداریا وان کن و دوی وارده جی مثلا وارده جی ورکیه که گلک مزنه کو داوه کوها داویجن لی کلکه ویاجی او کسین کو تین کردستانه دگرن و دویجن دموکراسی جدیاربکر در باسته به ببیجن ریا اوروپا جدیاربکر در باسته به برا به نوچه اویجی ورن کو مزلین شیخ سعید الکودریه کو آن ببیجن گاوک دگاوین بر بچاو باویجن بیجن امیدوی وارده کار بکن و تشتین کو بر بچاو یین کو دست تا بگرتن بوان اواورن و چاقی بهتر مروه کاروه گوه بدوان به هندکایی بله کلکی سپاس بو نرخندنا و ام در باسی مجره خویا سیم ببن کریزا جیهانا روژ آوا و روسیای کل سر اوکراینا دوم دکه هر کس نها تدرگینه کنزانن روسیا به لشکرک گران که لگور کد بیجن 120,000 لدورا اوکراینا جسه آلیا و دور پیچ کریه ناتو و ولاتین که نه اندامه ناتوی نه ین روژ آوای روسیای به تندی لدیجی ایریشکه که جی روسیای کل بندنه دردکوین هون ویروشه چاوا شیروه دکن بویر چما هات ویروشه سدمین اساسیین و نکوکیه چنه و هگر شرب قومه و تسیراوی لسر استقرار هرمه و دنیای و چاوا به برز نیمت هم شتا دست فی بکن بجاره بله yani Rusya işte yektiya Sovyet belav bu yani bavayek tek çuyneş bu yektiya Sovyet tek çu yani ne karbon tuderi bilsekinji peymanen per sağlam ku vangire bide an Rusya'yı teminat mazlum bide Rusya'yı imza nekirin tenê digotinê de man yek jwana jî ku ana Putin wek argumentek herî mezin derdixe pêş dibêje ku Gorbaçov wê demê ji Gorbaçov gotiye ku gere hûn sozê ku mîsîlên mezin silahên mezin ku nêzî Rusyayê werin wan cînarên herî nêzîkî Rusyayê hûn bicî nekin yani parastina Rusyayê xwestiye bi peymanekê ew bike lê ew peyman nahatiye îmzekirin tenê di gotinê de ye ev argumenta herî mezin e Putin dibêje niha ev problem ji ku derê derket Ukrayna dixwaze ku bibe endamê NATOyê NATO yani ana bibe endam jî belkî NATO qebûl neke belkî problemeke gelek mezû ê navbera wana Rusya'da derê heta belkî di nav xwe de dibêjin ya qebûl ne yani meracaatekî wisa jî neke
لێ جامێر ژی divê ez ê müracaat bikim ez ê müracaatê NATOyê bikim ku bibim endamê NATOyê bi wîya wayî watê Rûsya êrişî bin kevekê êrişî welatên NATOyê kiribe Putin ji argumenta wî ya herî ew mezin çi ye dibêje ku wextê li Ukrayna bibe welatên NATOyê bibe welatekî NATOyê ew mîsîlên ku li Ukrayna bên cî kirin nava 12 deqe de digihîjin Moskowayê yani ev ji bo welatê me xeteriya gelek mezin e û nabe em qebûl bikin problema mezin ev e û xwe Ukrayna tarixiyan jî di navbera Rûsya û Ewropa de çiye hatiye yek carna yani heta piştî Sovyet têk çû jî yani beriya dema Sovyetê Cumhuriyetekî Sovyetê bû lê piştî wî jî carek di carek iktidar hat guhertin yekî ku hîn bêtir nêzî Rûsyayê bû hat dûra wî xistin piştî wî xistin Rûsya dest danî ser Kirimê û bêjin rojhilatê Ukrayna ana Ukrayna biye sê perçe yani ji jêr ve Kirim destê Rûsyayê de elê dinê jî her çi xas dibêjin kesên yani Ukrayniyên rojava lê esasê donasetçiya da dibêjin lê esasê xwe bin kontrola Rûsadan he niha Rûsya hem jêr de ji Kirimê esker cî kiriye hem li hemû hudûdê Ukraynayê ku bi Rûsyayê rabe ji orda jî Belarûsya ku Rûsya spî jê ra dibêjin ev jî müttefikê wan ê nêzik e li wê derê jî ew kiriye û di vê nabenê de tabii NATO jî bêjin yekdengî tev nagere yani bibên di welatên Ewropî ku yekser wê bi Rûsya re wê rûbirû bibin di wî warî de hinek bêtir bitemkînin yani gavên ew davêjin dixwazin sakîntir bin lê tabii roja îro istihbarat pir xurt e yani bên li Uzayê karin bi 10,000 100,000 kilometre karin ewa bibînin ku hêkekî ku derê diçe ku derê dizanin çiqas eskerê ye û ev istihbarat destê Amerîkada ye Amerîka jî ser hevdû alarm dide divê wa nava heftikî de wê êrîş bikin filan rojê wê êrîş bikin en dawiyê digot 20 Meyê wê êrîş bikin wa 20 Meyê herkes bendeyim ka îro wê êrîş bikin nizanim ya herî dawî îro bû lê rewş bi vî awayê tabii tarixekî wanê ew jî heye yani hem bi hev re hem dij hev yani Ukrayna nehetin ew biye Ukrayna jî esasê xwe de ji bo Ewropa jî mîne yani wek erbê xwe welatê herî mezin ye Ewropayê yani ku di nava Ewropa'da û bê wî welatê herî feqîr e jî nihal gelek welatên û lê mirovê wan jî alî kar û ew de jî disiplîn nihal gelek welatên Ewropayê gelek karkerên Ukraynî hene kar dikin mijar waye û ya hemî dunyayê eleqedar dike Çîn jî piştgiriya Rûsyayê kir watê Çîn beriya ku piştgiriya Rûsyayê kir Putin got Taywanê em perçekî Çînê em dihesibînin werhasıl Çîn jî bikeve meselê herhalde istikrara dünya ve bigîje beriya salên heştê Belê gelek spas Birêzmêdî çi dibêjî ser vê mijarê îro 20 Meyê ji bo çi 20 Meyê ev roj ji bela ku îro olimpiyat bi dawî dibin ez bawerim li Çînê bi dawî jî bû tê gotin ku Putin soz daye Çînê ku di dema olimpiyadên ku 15 rojberê dest pê kiribû wê Ukraynayê dagir neke ji bela ku olimpiyat sembola aştiyê ye îja rojên germ ana dest pê dikin ji îro pê Ana sar bû yani mümkün e ku Putin eger
Ukrayna'yı dagir bike sozekî wisa dabe çîne. Yani wê reaksiyonekî mezin bigirtana Putin'e kir di rojên wisa de Ukrayna'yı dagir bike. İja em werin ser mesela Ukrayna'yê û Rusya'yê wek em dizanin yani NATO di sala çil û neha de li hember talûkeya Yekîtiya Sovyet hatiye danizrandin. Di sala heştê û neha de dema Pakta Varşova hilweşiya hemû welatên wan heya 2004 neşaşbin gişbûn endamên NATO'yê. Ji bilî wan pazde welatên ne welat Cumhuriyetên Yekîtiya Sovyet ku ew jî sala 91 bû heştê û yekê bû bawerim ji Sovyetê veqetiyan. Ukrayna jî yek ji wan bû Gurcistan, Azerbaycan, Ermenistan û welatên Asya Navîn. Vana giş ji Yekîtiya Sovyet veqetiyan û serxwebûna xwe îlan kirin. Lê ev welat her tim aidata wan bi Sovyetê re heye ya bi Rusyayê re hebû. Ji xwe pirê wan hîn jî Rusî dipeyvin yani. Heta li hinek welatên wan ji wan welatiyên wî welatê pirtir Rûs lê hene. Ukrayna jî yek ji wan heye. Li Azerbaycanê hene, li Kazakistanê hene. Mesela nüfusa Rûsa li Kazakistanê zêdetir e. Herdê wî ew xwe pir mezin e jî. Îja dema Pakta Varşova hilweşiya sala heştê û neha bi rastî ez jî di wan sala de li wan welata yekî bûm li Bulgaristan bûm. Ez jî wiha ecemayî mabûm. Di mehkî de çawa kare ew xwe paktekî pir mezin li cîhanê deng vedaye hilweşe û kesir. Welakî Sovyet ketibû krîzekî mezin. İja wek me got yani dema van endamên Pakta Varşovayê bûn endamên NATOyê sê ciyên stratejîk ji bo NATOyê peyde bûn. Yek jê Rojhilatê Ewropayê ku îro Ukrayna û welatê din lê hene. Yê din Kafkasya bû, a din jî Asya Navîn bû. Bi rastî NATO destê xwe navet Asya Navîn ji bela ku li wir Çîn jî heye naxwaze. Lê pir ji de eleqe û înteresa wî jî li wir tide bi rastî. Lê di Kafkasyayê de û di Ewropayê zêdetir dixwaze hukm bike û quwet destî wî debe li hember Rusyayê. Pêşî rê li ber xwestin Gurcistanê ew bikin. Yani bikin endam. Lê Putin bi rêya şerê Osetya Başûr û Abaza çoga Gurcistaniya daxist jêr û neişt ku bibin endamê NATOyê yani heta xwestin dagir jî bikin lê nebû. Lê pirsgirêka herî mezin ji wan re Ukrayna bû heta niha. Ew wer dibînin. Dizanin Krimê jî dagir kirin û di sê bajarên li Rojhilata Ukraynayê wek Donetskê din ku hemû ana dibêjin ku dixwazin bi Rusyayê re bin. Jêr ji wan re dibêjin cudaxwaz, bajarên cudaxwaz. Di sala 91 heya niha çend serokên Ukraynayê hatin guhertin yan jî hatin daxistin. Hinek ji wan xwestin bibin endamê NATOyê, hinek ji wan bi rêya Rusyayê hatin ser hukm. Lê herî dawî ev şanogerê ku genç yani bi xwe 41 salî jî Volodymyr Zelenskî yani rast dibêje ez ê bibim endamê NATOyê. NATO jî nabêje ku yani em wî nagirin ew nakin. Ji bela ji bo wan jî ciyekî stratejîk e. Bûyer wisa ye wek me got ji îro pêve wê çi be ew be lê tê ragandin ku piştî şerê duyem yê cîhanê eger şerekî li Rojhilatê Ewropa derkeve wê bibe şerê herî mezin piştî şerê cîhanê duyem yani. Lê ez bi xwe texmîn nakim ku NATO têkeve şerekî wisa ji bela ku bawerim piçek ji aliyê resmî û peymanan jî nemimkin e. Lê NATO dixwaze çi bike welatên NATO û Rojava dixwazin çoga Rusyayê daxînin bi rêya tehdîta ambargoya ku nere Ukraynayê dagir neke yani. Vê dixwazin bikin, tehdît dikin.
eğer tu dagir bikî em ê jî ambargo ber te bikirin. Wek min got yani rojên germin ana wekî çawa bibe în kes baş nizane lê Amerîka pir eşkere Joe Biden got û armanca Rûsya Kievê paytexta Ukraynayê û divan roja de wê dagir bikin. Welatek wek Amerîka wexta van gotina dibêje nexwe rojên germ heftiya pêşeme şer li Ewropa dikare derê. Nedibe. Belê. Dengê te girtiye. Ez dixwazim li vir çend gotin lê zêde bikim. Li gor Macron jî ku bibên Almanya û Fransa di vî warî de ji Ingîlistanê û ji Amerîka bêtir bibêjin biçek girantir tevdigerin. Her du jî serokê wan çûn Moskovayê jî çûn Kievê jî. Lê Macron divê yani em nebawerin ku Rûsya wê şerekî derxe. Dixwaze di bazariya sermasê de bêtir mafa bêtir bi kar derkeve yani bi feyde derkeve. Lê di nav van ewa da yê herî ku em bêjin xwînsar bi rastî serokê Ukraynayê hemû şer herkes benda şer e camêr divên sakîn ew divê sakîn bin ji dunyayê re. Divê sakîn bin yani hûn pir mezin dikin. Lê biya xwe jî da nakeve. Divê ez ê bim endamê NATO. Ew jî balkêş e bi rastî. Lê ya tiştê ku bibe yani xeteriya herî mezin di demê wiha da ku hêzên mezin tên hember hebdû û di cephê de ne kare bûyerekî ku ne hesiban dibin jî kare biqewime encamên ku ew ne li bendê ne jî derkeve. Di tarîxê de gelek şerê wisa çêbûne. Dema 120-130 hezar eskir ketbe cepheyekê ne hindike yani neçûne yani xwe nîşan bidin tenê. Roza jî dixwazim tişkî din bêjim bi rastî divê krîzê de eger mijar nexediya beyanî jî dixwazim tişkî bêjim. Divê krîzê de behsa Kurdan jî tê kirin ku û Tirkiyeyê yani ev krîz derkeve wê tesîr li Kurda çawa bikeve. Bi rastî ez nizanim yani hinek kes dibêjin kare tesîr bike lê ez bi xwe nebawerim yani ji bela ku Tirkiye endamê NATO'yê ye yani hem welatên NATO wê nexwazin Tirkiye aciz bikin û hem jî Rûsya navbera wî Tirkiye ji bo ku Tirkiye li hember welatên NATO'yê bikar bîne ew ê jî nexwaze Tirkiyeyê aciz bike. Divê krîzê de ez bawer nakim Kurd tişta bi dest bixînin. Lê li vir tişkî din ez dîsa dixwazim bêjim rola Erdogan yani bi rastî ez wexta lê mizet dikim ez ê biçek dikenim jî di panorama krîza Ukraynayê de qet Erdogan xuya nake kes behs nake lê ew ji bo xwe bide xuyakirin bû 3-4 cara heta dîsa Putin dawetê Tirkiye dike û dixwaze wî û serokê Ukraynayê bîne cem hebdû dixwaze divê panoramayê de xuya bike lê wekî endamên welatên NATOyê rasterast bi Erdogan re têkilî danayînin û naxwazin ku Erdogan divê pencerê de divê pajê de xuya bike lê ew xwe île ku dixwaze serê xwe di cîkê de derxe xuya bike yani. Belê rast e. Başî gelek spas em derbasî mijara xwe ya çara bibin. Sernivîsa me Iraq dixwaze pêşîl firotana gaz û petrola Kurdistanê bigire. Wekû nizanin di demek ku hemû awir çûbûn ser avakirina hikûmeta Iraqê Mahkemeya Bilind ya Iraqê pêşî li namzetiya Birêz Hişyar Zebarî ku namzetê PDK yê ji bo serokkomariya Iraqê bû red kir.
هین علیین سیاسی که وی بویر شروع دکرن محکمه بلند یا عراقی بریار کevin یا ده سال 2007 ده لسر فروتان گاز و پترول کردستانی هاته بو گرتن هین نه فرق کر که لدجی یاسایا اساسی عراقیه بکرتاسی محکمه فدرال که محکمه هری بلند یا عراقیه دخوازه عراق پیشیل فروتان گاز و پترول کردستان بگره هون لسر ویا چی دبیجن رز نیمت امروز اگه هدف بله دنگم وکیلی نه تو جدیش بیرادک میکروفون از جبرکو دنگ درو دور نه از جارنا دکم و از زوجیش بیراد کم herhalde şeyimin vekiyye masiyaya bale که جارجر آره براستی جیه yani bebejin sürprize gelek mazınine ku mahkema بلند یا جی محکمه فدرال کو بریارکی و آگرتیه روزا کردستان فدرال هات آوا کرن نبدل عراق هات آوا کرن نبدل ترکیه هات آوا کرن نبدل ایران هات آوا کرن جوی روزه و هر کس کدره کیجا فرصت که به دستوی بکارتینه ببیجن لحب دکن لجبوت چه نظام چقاس پره بگیجه کرده پیمان امزاد کن پیک ناینن جارک دنیا دجبن پیمانک دیات امزاد کن دیسا پیک ناینن ببین مثلا ماده 140 هاتیه او کرن کو او هرمن دروای کردستان او کرد پرانیه دنه کلوان درا پلویسیت آن بجن رفراندوم اکشیه ببه حتی نه دوی وارد تقابنا ویتیه ناتی آویتن مثلا محکمه فدرال تشتکی بسا ناینه بیرافه لی تام دوی آلوزیا حکومت و بره داین و هدی پوستن دولت یه حکومت دیار دبه رابو پرولمه که وها مزن درخص کو حکومت جینه آوا کرن تی گوتن کو کسی کو محکمه فدرال دانه پرانی حواله ایرانه نه و ده هلبجارتنین داوی ده ایران بدنگه کی گلک مزن yani وندا کر yani بجن بری ده پارلمانتو ده گرانیه کی وانا گلک مزن هبو بیوان حکومت اما چی بگرنه دادانیم نها yani یک و حوالبند ایرانه نه تو گرانیه وانتونه بیوان کارن انندک سه kombinasyon hükümet gibi dayın. İca naha problemi vaha derdixin. Tabi mesela Serok Veziriye de Serok Komariye de navbera yeki tu partiye de ji problem hebun. باور دکم پدکه نل دجبو کو یکیتیه نامزده کی یکیتیه به هلبجارتن لینه دخواستن بهرام صالح بخوابه یکیتی جوی قبول لکر و که کو یمه ام کی بخوازن امویا درخم لسرویجی لدروای حتانا له بکنه وانجی نامزده کدن درخص نها پشتی شیار زباری ناتیا قبول کردن نها نامزد تقدیم درخواستنه وزیر نوخایی ریبر احمد نها به مثلا کو گاز و پترول کرد نکاربن بفروشن وقت بیشتر کومر دینامیت خبرنه اساس همو کردستان فدره دوی نابره دا جپای کیتی دا جی برتکات داین مالا بختیار من اوکی پیامکی وی مخوان کو دوی بیانه تشتکی کو نای قبول کردم لی وهاي يعني ببين عالمة كرداجي وقت كمرل به
fotoğrafı dinleyerek İran desteği oldu. Türkiye nezi haftaya hep karakol çekiliyor. Sibe roj eğer Kürdistan'a başvur bu avaya ki ev be kara yekser hatta hevlere hara. İran şkol hep be her avay her roj به توپان آن بجن به وان تیارین به پیلوت و هجومات دبه سر حریم کردستان یا جی حوالبند وانه کو حشتی شعبی کو لراخ هینجی ایزاوان هیا و لجین استراتژیک جی دگرن دروشک و هادا yani rewşekî ku hebûn û tunebûnê Kurd hêjî nikarin pişta xwe bidin hevdû ku wextê here ji bo her diya here yani kes bêjin wala em ê partiyê tasfiye bikin ve yekîtî ve Xwediyê Kurdistanê tiştekî wisa bira ew ji xwe re xêr bûn ji xwe dijî hebûna Kurdistanê ne kî wê derê îdare dikin ne girîng e tersê wî jî wisa ye yani divê yani derekê de îdî meriv bêje ya bes e yani em gule bera piyê xwe didin em hebûna xwe dixin talûkê ji bo rekabeta siyasî wê her tim hebe divê her tim yani normal e jî muxalefet û îktidar û partiyên ku wek hevdû nefikirin lê demên wiha tarîxî de eğer meriv nikar be hevdûra kar bike fırsatê wiha 100 sala 5 sala carek nayê pêşiya meriv ev zirûfê ku li başûrê Kurdistanê peyda biye careke din belkî 100 sal şûn de jî yani eğer ev fırsat ji dest berdin ve di destê wan nekeve di wî warî de yani meriv nizan yani bi rastî carna peyv معنا خوشین داد کن yani ben tiştê herî ku pêşî esasî ku Kurd tev bigerin divê gere hevdû bigirin û li hember hikûmet li hember parlamentoya Iraqê li hember saziyên Iraqê yekdeng bin ew rê dide ku millet jî bi wan bileyze lê ana mesela petrolê bawer dikim ve zextekî ku belkî wan nêzîktirê hevdû bike ku wê derê petrola ku nayê firotin tenê ne aliyekî ji hemû Kurdistanê ji pişta hemû Kurdistanê diçe hemû wek hevdû wê jê zerarê bibînin hêvîdarim yani rêya bike ku yani di wî warî de gavên hîn baş bavêjin rast bavêjin بله رز مهدی تو لسر ویا وی مجاری چه فکره مثلا هفگرتنه ده هفگرتنه چه بگلو yani tabii beri hevgirtine yani ejî dixwazim çend gotina li ser vê biryara dadgeha destûrî ya Iraqê bêjim yani sala 2017 dema hikûmeta Kurdistanê biryara gaz û petrolê derxist wê gavên nîqaşên gelek derketin lê Baxda bi rastî pir zayıf bû wan sala Kurd pir xurt bû Kurd wê pevajiyê bi rastî baş bi kar nanîn bi xeneta min yani maddeya 140 ama îro qet kes behs jî nake mesela Kerkûkê ji dest çû ew jî çû em dibînin ku parastina ewleyiya balafirgeha û deriyê Sînor ew jî ketine destê Baxdayê tabii eğer aboriya Kurdistanê jî têk biçe bikeve destê Baxdayê tu tuş destê Kurda de namîne wê sibê di roj rabin bêjin ku peşmerge jî artêşa peşmerge jî hilweşînin birawerin bibin leşkerên artêşa Iraqê divê Kurd rastî pir baldar bin lê çima îro ev biryar da yani 14 sal berê 15 sal berê ev biryarakê derketê îro daye yani ew kawî eleqa wî bi hevdîtina Serokê Kurdistanê Birêzî Çîrvan Barzanî bi Erdogan re heye tu ne nizanim ji bela ku piştî vê hevdîtinê tenê tişkî hat gotin ji bo gaza
Kurdistanê ser Tirkiye re derbas bibe ev dîtin ji bo wî hatiye çêkirin. Lê piştî wî Baxda vê biryarê da. Rola Îranê çi xwase wek Nîmet jî got bi rastî îro Baxda ji alî Îranê hemabêje tê îdarekirin. Bandora wan pir mezin e li ser Îranê. Ez dixwazim yanî li vir vê ewkê bêjim ku bi rastî Kurd li vir gere dema bi ewkara bi dijminên Kurda re yan jî welatên cîran em bêjin wek Ereb û Faris û Tirkan re peymanên wa navnetevî ew kartînin divê baldar bin her tim berjewendiyên xwe bikarbînin û di vî tiştê de çi Silêmaniye be çi Hewlêr be yek bin yanî. Eger ji aliya aborî têk biçin bi qeneta min artêşa Kurdistanê jî dirsibê di roj di xeteriyê de ye. Ez bi xwe hîn nizanim edmem qey ev biryara dadgeha destûrî ya Iraqê zêde li Kurdistanê jî nayê nîqaş kirin sankî ji mir wertê. Mixwest ez hinkî lê bigerim. Zêde guh nadin yan jî zêde ji bo wan ew qas nemîhîm e hîn ez baş nizanim yani. Ez ew qas yani nizanim ez çi. Belê. Gelek spas ji bo şîroveya we. Em derbasî mijara xwe ya pênca bibin. Saetek derbas bû. Mijarê me hîn gelek mane. Mijara me ya Em rêveberê çarpelê ne em ê dewam bikin. Kî ka rêl ber me bigire? bes em dibêjin ku divê bernamê me ne zêde dirêj bin. Armanca me ew ama em her tim kesê din dertên dipeyvin hinek ji bêle em bipeyvin. Em şev û roj wextê xwe dibî tiştê. Tişkî mêdî got ser vê meselê bi rastî biçek girîng e jî yani meriv kare wiha têkilî pêra deyne. Yani bên ew dema ku bên mesela İranê ku niha nikare bi Tirkiye re zêde tîcaretê bike pêşî lê hatiye girtin li gor peymanên navnetewî ew vê mesela gazê jî dema ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî çû Erdogan dît û vê peymanê yani bên peyman hat kirin hat peyvandin an ew yani ji ber ku dibêjin yani ev yani herê her çiqas tesîra Îranê li ser parlamentoya Iraqê zêde tune lê dibin mesela ev mehkema wan ev mehkema evî tamamen evê ku têdane dostên Îranê ne an bêjin evê ku Îranê re kar dikin wana jî wek kontra vê biryarê derxistin ku biryara ku herkes ji bîr kiribû hopala ev biryar ji ku derê derket yani wek bêjin teyarî vê gavê va jî va em jî vê astengiyê li pêşiya we derxin yani bêjin tabê astengiyê wa wê her derxin lê wek zaman wek wext wek wiha demekê wiha ku kes nelbendeye millet di fikrekî wê postê serokkomariyê bigire kî wê hikûmet bê dayîn neyê dayîn herkes ser wî kilîtbiye û yek carê mijarekî bi tevayî ku îja hebûna li piya mayîna Herêma Kurdistanê tehdît dike derket holê. Belê. Gelek spas. Tişkî dem tu bêjî kek Mehdî? Na, em kar derbasî mijara xwe bikin. Gelek spas, gelek spas. Em werin mijara xwe ya li ser encamê civîna şeş partiyên muxalefeta Tirkiye û helwesta wan ya Kurdan sernivîsa me. Wek hûn zanin dîmenek jî hebû di medya de serokê şeş partiyên Tirkî CHP, İYİ Partî, Partiya Saadetê, Partiya Demokrat û Partiya Deva
و پارتیا پیشروژه 12 سبات جویان د جوینه ده مساج هری درکت پیش او بوکو اف پارتی و جبو سیستما پارلمنتاریا به هسکری به هفره کار بکن پارتیا HDP کو دبیجه از پارتیا ترکیه ما و بدنگ خو دناوان 6 پارتیان ده بلکی پارتیا دویما سیمه لوی جوینا 6 پارتیان تنبو پرسامن هون انجام جوینا 6 پارتیان مخالفتا ترکیه و هلوستاوان یا کردان چاوا دبینن و پرسامن دنجی دوی هزین کردا هلوستک چاوا بگرن كيك مهدي از باشم براستی جوینا وان 6 پارتیان من قطع على قدر ناك جبو من قط نمی ایمیجی جولاکو مد انجام آوی ده دید کو او تو جاریک ناخوازم به کردان را هفکاریک آن بلوکه کی ده خویاب کدیم وقتا او نخوازم چما امی بخوازم پیشی از خوازم بیجم جبو جوینا وان 6 پارتیین مخالفت ترک لسر اساس کی جویانه پارلمنتاریزم ترکیه yani az باور ناکم نها گل ترک مجار وان سرکه yani داخواز وان سرکه پارلمنتاریزم ev wek numune xwar nîşan dane û wek behane bi vê civiyane wê di rojên pêş de çawa hevkariyekî bikin em ê bibînin lê ev ya min eleqedar nake êku min eleqedar dike aliyê Kurdin bi rastî di vê civînê de pir baş eşkere bû ku wek min got naxwazim bi Kurda re li ciyekî bi hevdûra xuya bikin îja dibê li vir çi bikin dibê Kurd bi serê xwe ew jî ji xwe blokeke ava bikin yani dema partiyên Türka çi cumhur be çi millet be çi vanekî ana civiyan e hem naxwazin bi Kurdan re li ciyekî bi hev re xuya bikin hem jî muhtacî dengên Kurdan e nabêjin ku yani em naxwazin nizam bi HDP re an bi Kurdan re nebin yek dibê em ê wan re hevkariyê pişra bikin nizam çi dîsa bi awakî sankî Kurda dixapînin û Kurd biraj bo dengê xwe bidin wan ji bela ku raporên ku ji sala pêncî heya niha derdkevin holê ku hatine kirin lêkolînên ku kirine di wan rapora de pir eşkere bûye ku ew partiya ku li Tirkiye biye desthilatdar dema li Kurdistanê jî nebû be partiya yekem nikar biye bibe desthilatdariya Tirkiye yani her tim partiyên Tirka muhtacî Kurdan bûne îja dibê Kurd dema li vê wêneyê meze bikin pir baş fehm bikin ku ew dibê nebêjin ku em partiyên Tirkiyê ne partiya ewkê ne tamam em ê siyasetê li Tirkiye bikin di nav siyaseta Tirkiye de bikin lê em blokekî Kurdan e em blokekî Kurdistanî ne dibê partiyên Kurda jî zû bi zû madem ki hûn di nav siyaseta Tirkiyeyê di nav partiyên Tirkiyeyê daxwaz û maf û berjewendiyên Kurdan diparêzin û tînin ziman û tînin rojevê dibê hûn giş bibin blokeke Kurdistanî bloka xwe ava li vir dibê HDP jî êdî nebêje ez partiya Tirkiye me dibê gere bêje ku em Kurdin em blokekî Kurdin û em ê li ser navê Kurda hereket bikin yani bi qeneta min Türk muhtacî Kurdan e ji bo hilbijartina bin desthilatdar lê Kurd ne muhtacî Türkan e Kurd ji bo berjewendiyên xwe heqên xwe mafên xwe ji bo wî wê tê bikoşin di siyaseta Tirkiyeyê de dibê wek min got HDP jî têde hemû partiyên Kurda blokekî Kurdistanî ava bikin û li weka muxalefeta Kurd di nav siyaseta Tirkiyeyê de tê bikoşin rê ev e wekî din rê tu rêyekî ez bi xwe nabînim yani yani me derket holekî ev partiyên ku ana civiyan e tew ji xwe ji AKP jî dûrtir e paşverûtûrin yani ji alî pirsa Kurdan de ev ya derxistiye holê
پرسا کرده دش خواه کن بله برز نیمت منتظایدم تو لسر و پرسه چی دو بیجم بیامن ev şeş partî Aybat jî yani bele hatin cem hevdû yani bibên wek rûniştineke ewilê bû ne li ser mesela aboriyê de programekê çawa bidin pêşiya xwe li ser polîtika derva wê polîtikekî çawa bidin pêşiya xwe bên hilbijartin wê çawa be sîstema dewletê bi teferruat wê çawa be wana di daxuyaniyê wanê civînê de tune ye. ببوره باورم بوی دیمانی خواستم باله بکشین که reaksiyon çiye ji her du aliyadı. Belê yani divir de tiştê ew kirin ku noxtekî ew jî elastîk ye kîjalî da karî bikişînî yani bêjin navekî jî lê kirin sîstema parlamenteriya bihêzkirî yani bihêz yani êdî tu ji viya çi dixwînî bi dilê xwî lê diyar e ku vanê hanê nokteyekê de dixwazin li hember AK Partiyê di rêzekê de bin. Lê ji bo ku li hev bikin û bi hev re bimeşin divê hê gelek rê heye ku qet bikin. Hê gelek ji wan re rê heye qet bikin. Ji xwe de mesela Kurda da yek gotinek ji civînê derneket di daxuyaniya wan da jî derneket. û mesela HDP jî dûra piştî civîna hat pirsîn yani gotin em HDP dibînin em zanin HDP heye. Yani ewlatê çi manê jî em zanin heye. Ya siyasete Em zanin heye. Kurda dixapînin. Erê lê yani em ê bi hev dûra kar bikin em kar nekin yani hîn newêrim bi wan re sûretekî bikişînin. Eger HDP jî vê sûretê divîne wek mêdî behs kir bi rastî divê gere pêşiya her beriya her tiştî divê gere ew gavekê bavêjin. Ji ber ku di nav Kurda da ev ê ku herî pir deng digire û partiya ku herî nêzî Kurda ye her çiqas bi nav dibêje ez partiya Tirkiyeyê me jî ev ê ku deng didinê ku wek partiya Kurd hesibîn deng didinê ew jî rastiyeke û dunya jî wisa dibîne ana tarî Swêdê ve vêjin pro Kurd yani tarî kîja welatê ew ê jî ew jî wisa dibînin lê ew xwisa navênin problemek vir de problema herî mezin ev e dema ku ew xwisa bibînin bibên ana ev mesela ziman de ev aksiyonên ku tê kirin di wê çerçevê de li hev bikin tenê wê madê de li hevdû bikin hemû Kurd werin ba hevdû û bira di HDP de jî xwe nîşan bidin û ne problem e em kîja alê yani Erdogan partiya yani AK Parti dibe an vê blokê dibe kî mafê zimanê Kurdî bike kanûna esasî bike zimanê perwerde bike zimanê resmî em ê bi wan re tev bigerin hema bira 4 sal em wisa tev bigerin wê dunya xera nebe lê yani belkî em wisa bikin jî ew di wî warî de gav navêjin lê dema giraniya te di parlamentoyê de duya wayî hebe mecbûrin gav jî bavêjin eger wîya bibe di vî 100 salê dawî de gava herî mezin ku Kurd dest xistine wê ew be û ev şeş partî eger wana koalîsyonekê çêkin bevdura te bigerin wana jî sozekî wisa bidin meriv wan re kar dike yani divê meriv ser menfaetê Kurda meriv ew bike û divê niha de yani ne diyar e ku hilbijartin wê wextê xwe de çêbe kare pêşwext jî çêbibe yani divê warî de em bêjin belkî gavên piçûk bin jî lê gavên rast in niha Partiya Sosyalîst Partiya Azadiya Kurdistanê û Tevgera Azadiya Kurdistanê anan li Diyarbekir hebo meesesên Kurda teşkîlatên sivîl digerin dibêjin em wek Kurd blokekî çêkin
Yani vakti deru dora HDP و deru dora dinayı Kurdistan'ı dve bloke da herkes gor qeta xo gor heza xo beştar bebe o ev bebe ve yani encamen ku em nel jmara iro xayalti kare bebe rastı yani. جبر کو و probleme gelek mazine yani probleme gelek mazine her duali levdu nakim o levdu nekirci o Kurd ki jalibin ve evali kazanmış bikin yani bejin kilit deste Kurda da esas yahuda Kurd jiz bu doza xwe mijara heri kilit be derxam peş bejin tane enbiya dixwaz Kurd jî li ber jewendiya xwe bifikirin. وەکو کەک مهدی گوت تورک محتاجی دەنگێ منن نە ئەم محتاجی دەنگێ وانن ئەم دەبێ ژوور لەسەر وەیا بسەکنن gelekî spas ji bo şîroveyên we em derbasî mijara xwe ya şeşa bibin saziya derecedayîna krediya ekonomiyê Fitch Ratings notê krediya Tirkiye daxist سرنویسامه فیچ ریتینگز لگل S&P و مودیس یک جسه سازیان که درجه کردیا اکونومی ددن ین هری مزن لدنیا نه فیچ ریتینگز لگور 20 پلیکن درجه داینه ترکیه پلیکک دن داخست و نهاد پلیکا 14 دیه Türkiye 10 sal bere ji aliyê aboriye ve yek ji welatên herî zû li pêş diket bû lê divan 10 salên dawî de yek ji welatên ku herî zû ekonomiya wê daketiye pirsa min ji we hûn rewşa aboriya Tirkiye çawa dibînin Tirkiye ber bi kuve diçe وەکو dizanin bakurên Kurdistanê jî di eynî gemiyê de ne diwarê aboriya Tirkiye û enflasyona wê de li ser vêya hûn çi difikirin hêkek medya ji te dest pê bike yani li ser aboriya Tirkiye bi rastî êdî yani hewce nake em bêjin êdî iqtidar desthilatdar Erdogan hevalên wî wezîrên wî giş dibêjin aborî nebaş e lê eşkere tabii ew nakin em eger werin ser biryara saziya derecedayîna krediye ya aboriyêîçe yani vana hema bêjin te hefta carkî mehê carkî ev biryar tên dayîn yani derece dadixînin bilind dikin ew dikin êdî war pir biye ku Tirkiye taybetî ji Erdogan wan dibêjin ku biryarê vana me eleqedar nakin yani ama tişxwar çi dibêjin bira bêjin heta gotinekî nexweş ji bo vê fîçê digotin ez naxwazim divê ekarê de bêjim wezîrên Erdogan lê rastî newsa ye yani em bi xwe her sê jî li Ewropa dijîn em dizanin yani Ewropî çawa kar dikin vana saziyên derecedayînê ya yê navnetewîne yê krediyê ê aboriyê dema yek bixwaze li Tirkiye dest bi karekî bike ew bike ji bankeyên ku pera digirin ew dikin ji van saziyan rapor digirin yani ka rewş çawa ye aboriya Tirkiye çawa ye meriv li her lûr kar bike neke yani tesîr pir dike nekî zane yani Türk bixwe jî zanin ji xwe ji bela wî yani êdî dev ji welatên Rojava berdane berê xwe dane Qatarê û Emîratê yani wek min got yani eger mesela heftiya çûyî wezîrê xezînê nebatî çûbû Londonê li wir bi berpirsên bankên navnetewî re hevdîtina pêkanî bûn ku şîrketên mezin teşvîk bikin ku herin li Tirkiye kar bikin û perekî were Tirkiye lê eger vana bixwazin herin jî dîsa wê li raporên van saziyan mêze bikin li gor wî biryarê xwe bidin yani wek min got saziyên navnetewî vana hene wekî din her welat saziyên wanên netewî jî hene di vî warî de mesela ez ciyê karê xwe carkê rastî yekî hatim Swîdî berpirsê wî bûm
serokê saziya derecedayîna Swêdê bû, war mi jê pirsî ev kir, mi got van kara çawa dimeşin ev dikir. Pişta me pirs anî ser Tirkiye jî ew jî mi jê pirsî, di got wexta yek şîrketek me here li Tirkiye kar bike pêşî ji me dipirse. Em herin yan ne? Em biryarê didin. Em rapor didin wan êdî ew herin yan ne? Heta şîrketekî ji Tirkiye were li Swêd kar bikekî jî dîsa em biryar didin. Em dibêjin ku ji ê xwe re, yanî mesela em bêjin belediya bajarekî îhale derxistiye, em ji wan dibêjin ku îhale nedin vê şîrketê. Ev şîrket ne saxlem e. Yani em biryar didin. Loma jî yanî Türk çi dixwazin bira bêjin, bandora van saziya hene li ser aboriya cîhanê nekî tune ne û erê ew dibêjin xema me nîne lê xeme. Li êwanê dî hewce nake vana biryar dikirin. Ew bi xwe ekonomiya xwe qera dikin. Erdogan rojek dibe bira faiz dakeve, dolar deket 18. Yani hewce nake vana biryarê wisa jî bide. Yani ew bi xwe qera dikin ewka xwe. Rast. Bele. Birez Nimet? Pêşiyara min em xala şeşa jî ema bêje nêzî viye em bevdûra ew bikin. Ya hefta pardon. Erê ew jî raporek din et karim veya erê? Erê ka dixwazî wî jî ew bike, em bevdûra ew bikin alî wextê. Ez tişkî bêjim madem ki hûn civîna we heye. Yani ev ya wek me got derece dayîna krediye, ev jî derece dayîna ya demokrasî û mafê mirovan e. Yani ew jî aynî tişte bi rastî, yani Tirkiyeyê dî guh nade wan tişta jî. Wek mînak her du jî hema dişibin hev yani. Erê rapora li gor rapora azadiyên aborî ya sala 22 şîrketa The Heritage Foundation ku navenda wê li Washingtonê ye. Tirkiye 31 pêlik daket, yani Tirkî 31 pêlika daket û ji nav welatên kêm azad daket nav kategoriya welatên neazad. Salekberê Tirkiye di pêlika heftê û şeşa de bû û îsal a 170 de ye. The Heritage Foundation wek pîvan jî tendirustiya aborî nîşan dide, serdestiya hiqûqê û parastina milkê giştî berçav digire. Aboriyek azad bi welatek azad pêk tê ji xwe loma me got me her du pirsa bikin yek. Belê Birez Nimet berdewam bike bibûre. Bele. Naha yani Türkiye siyasetmedarên Türkiye'yi taybetî jî yên yani AK Parti'ye derketine ku hemû jî Erdogan taklid dikin. Yani beyanên ku didin ne beyanên ku bibêjin wek berpirsiyarên welatekî ku gotinek li welat kir, an li dervayê welat kir, an di civînek resmî de kir, an min bi çapemeniyê de kir, hemû giraniya wî qandî hebdûye. Ew gelek cara bêjin şûna ku evê ku habtabê wan wana qane bikin, raya giştî ya Tirkiye, yani hember raya giştî ya Tirkiye bi zimanekî şov yê wî bikartînin. Ka ew çine, ev teşkîlat çine, yani bi zimanekî bi rastî wek nîvqebadayî ku normal ji hemû siyasetmedarên stîla siyasetmedarên Ewropî û yên dûr bûye wayê. Mesela dema Mevlût Çavuşoğlu dipeyve meriv nizane yekî dîplomat e. Yani meriv yekî ku normal derekê bi çend kesara ama tê berdevê wî dibêje. Nebatîoğlu watê dipeyve bi diaya dest bi eva xwe dike û bibêjin bi pîvanên ku bi ekonomiye ne alaqedar wek ew wan pîvana dipeyve.
van saziyên saziyên gelek giringin û hemû ne tenê welat her wa şîrketên mezin li gor vana hemû jî pîvanên wan ew ê wan daqiqin li gor rastiya ekonomiyê ne û pisporiya wan jî ew e yani ji istihbaratê zêdetir ew hem personalê wan ku di vî warî de şehrezana pisporin hene û dema ku xeletiyekî bikin û li ser wê xeletiyê çend şîrket an çend welat zerar bikin heta karin dawel wan vekin ku agadariyên xelet dane yani ekonomiya aboriya dünyayê li gor pîvanên van şîrketa dimeşin û vana hemû jî Tirkiyeyê derecê nizm de nîşan didin. Hem tenduristiya borî hem tenduristiya borî hem serdestiya hukukê hem jî parastina milkê giştî her siya jî sinifê dimînin. Niha ciyekî hukuk tune be dixwazî aborî çiqas alî aboriyê de derfet bidin te jî sibê roj ew di wê bê hukukiyê de ew derfetê gotegirtiye karî yek carê de wenda bikê. Yani hukuk û bibêjin pîvanên aboriyê û bibêjin yê kamû divên malên kamûyê an bêjin raya kamûyê vana hemû bi heva girêdayî ne û pîvanên wan jî piranî li ser vanan e yani bêjin ciyê ku demokrasî tune be sermaye direve sermaye çima em dibêjin salên 2000 heta 2011 12 13 ekonomiya Tirkiyeyê yani ew dibû ji ber ku li gor qanûnên wê demê Erdogan dixwast têkeve Yekîtiya Ewropayê hemû qanûnên xwe li gora wî dixwast eyar bike û di wî warî de jî gav davêt wiya hêş ku sermayekî gelek mezin bikeve Tirkiyeyê ji ber ku li Tirkiye normal li gor gelek welatên ku bêjin ana sermaye diçe çû Çînê zengîn kir ana bixwe Çîn bi dîsîplîna dewletê bi dîsîplîna evê divên piştî 10 sala wê ekonomiya wî jî ya Amerîka jî mestir bibe niha Hindistan ana berê xwe didin Hindistanê Türkiye yani bibêjin alî elemanên gihîştî gelek warî de Türkiye welatekî ku ji bo Ewropa hem nêze jî û hem jî derfeta gelek baş bû yani ciyê ku fabrîqê xwe bibin Asya dûr karbûn ew bikiran û dest pê jî kirin yani bêjin ekonomiya Tirkiyeyê pir pêş de çû lê niha taybetî 2011 piştî ku ew bihara Ereba û welatên Ereba ew rabû ku piraniya wan waxtê xwe de koloniyên an girêdana yê Osmaniya bûn bi yek carê de damarên bêjin sultaniyê yê Erdogan pêgirt û ewa dunya nav hev dikeve û van dera ew dibe û Erdogan jî wek sembol çend welat nîşandan ew mesela ekonomiyê pêşveçûna Tirkiye jî ji wan re bû mîsal û Erdogan jî xwe di wê evê de dît û hukukê ji bîr ra kir û bêjin gavên ku avêtiye û hatiye heta derekê ku ew bû îdî niha îdî li Tirkiyeyê elemanên bi kalîte nasekin gelek kesên ku xwedî malin ji Tirkiyeyê direvin yani en welatên ku bêjin Tirkiye ku wek dijmin ji xwe ra dibîne Yunanistanê li Yunanistanê bi hezara mirovên dewlemend Tirkiye ku xwavêtine wê derê û bi sermiyanê xwe çûne wê derê viya Tirkiye feqîr dike niha îdî dev ji evê berde normal niha her roj îstatîstîk dertin her mehê carê çend heb doktor ku îlticaya Ewropayê dikin ji Ewropayê re jî lazim e yani bêjin hin mekteb hene li Tirkiyeyê ku li gora standartê wan mektebê baş normalin doktorê ku li wê derê têgihîştine karin welatê wan eger ziman zanin karin ew bikin çûna doktorekî bi milyona pere lê serf bikin belaş tînin direkt kar tînin hesabê wan jî tê divên tenê zimanê me hîn bibin heta
هل ولاتي خونه زمان سوئدی هند بن زمان آلمانی هند بن جبنا کو وقت ورن آدپته ده وقت دا نکن جبروی يعني نها اف درجه کو انا ترکیه لی الگور فیچو الگور ستاندارد پور کو اس پی جر ادویژن ان مودیس و وانا يعني و هنجي تركيا دا كبه نا انفلاسيون دبجن 108 الجور بيوانن علميين ولاتن اوي دبن حتى داويا صالح يجبو حمو صالح كارب جيجا 105 يعني سيناريو هري او خراب بله ترکی دبیلکا درنجه ده هر بربجیر داده کفن روزا مجید خواست از سر وان دو سازین کوش بو دموکراسی و آزاد بنا ترکیه راپور آماده کرنه براستی دوان 30 سالین داوی ده راپورین اوسا پر هاتن آماده کرن ام کرد کیف آخواب بوان راپوراتینن ام دبیجن هاتش کی دبه براستی به کرجی ایدی جوان راپورا را yani birahabin vana saziyen giringin birastî wek Mumtaz got lê divê em ku li benda gavên somut bin yani hûn çi xwast bi Kurdistanê re ne hûn çi xwast dixwazin Kurdistanek serbixwe hebe divê yani vana êdî lem li bendî wana bin yani van rapora me têr nake birastî yani ev 45 sale van rapora tên amade kirin ام گرینگ ببینن لی ام هرتم بیجن کو تیرا من ناکه وان را بله گلک سپاس ام هاتن داویا برنامه خو از باورم مپرس ندیدن نزانم گلو پرسن هبون لی از گلک شیروه هبون تبینی هبون تماشاوانی ما دشوپاندن جدس بکی حتی نها سپاسیوان دکم گلک سپاس بو که هون بمربون به تبینی خواه و بشیروهین خواه تشتکی داوی هم بیجن هم داوی لبرنامه خواه بینن سپاسیوان دکم اجی سپاس دکم که ترستوکولم مجوان دانی بر جمعه gelek spas bo temaşevanan û gelek spas bo hevkarên me yên ku cefaherî mezin dikşînin û xuya nakin perdeyên lê qehremanin silav ji bo wan jî û spas ji bo te jî ji bo te bernameyek gelek baş ji bo we jî spas ji bo we jî dîtnawa kêfxweş bûm اجی سپاس دکم روزا و سپاس بو تماشاوانی که حتی نها me temaşa kirin اجی سپاس دکم سپاس بو تکنیکری ما که خویا ناکن و که آلیکاریا ما دکن و که بکارو خبات دوان ام کاری خود ماشینن ام لپیش کامرا خویا دبن لیل پاش کامرا گل کار جمع بهتر دبه دخوازم سپاسیان بکم دست خوشیان بکم و گلک سپاس بو تماشاوان ما جه هرچالی کردستان جه هاویردور دنیه جه دیاسپورای که هم بمرانه به برنامه ما دشو بینن به چارپل ما دیارانه و ام سپاسیا و دکن هر بمرابن هون هزو قوت ددن ما مالا و آوابه سپاس دلی و هر دم خوش به بمینن ده خیر و خوشیه ده سپاس بو و هر دیاجی و سپاس بو تماشاوانان و ایوار باش کردستان ایوار باش تماشاوانان هجا دما و خوش به ایوار باش